Pirtûkên ji te re hatî her çaran, Tevrat û Zebûr û İncîl û Qur'an. Ji bilî wan sihûf hatine biran, Bawerî bi wan bîne ji reh û can. Ev hemî kelamê Xudayê bizan, Bi Qur'anê hükmê êdî qet neman. Şek û şibhe Qur'anê de qet nîne, Kes nikar tiştekî wek wê bîne. Xuda Qur'an parês ew ê her hebe, Heta qîyametê yê nav me de be. Ebu Bekr Siddîq Qur'an kom kiriye, Bi teklîfa Ömer wî ev şol kiriye. Bi emrê Ebu Bekr Zeyd bin Sabit, Qur'an hemîda hev ew bûye zabit. Piştî Ebu Bekr û Ömer hat Osman, Wî zêde kir Qur'an belav kir deran. Pêxemberê Xweda hene ey biran, Xuda ew ji bo me şandine bizan. Tu ferqî nexe navbeyna ewan, Tu îmanê bîne bi wan hemiyan. Yê Xwedê bijartî dibe pêxember, Kes bi aql û taat nabe pêxember. İnsan çi xezana û qenc û baş be, Yê Xuda bi vê pêxemberê ew be. Pêxemberê ewil babê me Adem, İnsan hemî ji wî hatin dem bi dem. Piştê jê bihuştê Xuda anî der, Li rûyê erdê ew bûye pêxember. Pêxemberê dawî Muhammed emîn, Piştî hemiyan hatiye ser zemîn. Ê navê wan Qur'anê de boriye, Ez ê bînim da tu wan bizaniye. Adem û İdris û Nuh û Hud heye, Salih û İbrahim û Lut pêreye. İsmaîl û İshaq û Şuayb heye, Yaqub û Yusuf û Eyyub dûreye. Musa û Harûn û Davud qehreman, Süleyman û İlyas û Elyas can. Yunus û Zülküfl û Zekeriya lider, Yahya û İsa û Muhammed reber. Luqman û Üzeyr û Zülqarneyn hene, Lê xîlaf van her sê nawan de têne.
أحمد خانه و خليل سرتي واند بحث عزير تشتكنا قوتي كسن زان اجمار پیغمبران باوری بتوان بنا اشکرا معجزن پیغمبران بران تو بزان خدا او دان اوان صدق فتانة تبلیغ عصمت امانت شرط قاصد خیمت گر تو شیرتان لهنه کان بکی اول نفسا خوات تطبیق بکی پیغمبر تواتان جبو شیرتان جبر کو تسیر که گوتنا اوان او پنج شرط لازمه جبو حمویان دبنده وان جبو خواب که رزان